Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Hoşku birayn biromet. Selavu rahmetu khairu khayşu bereketa Xwedê Teala li ser me we be. Ez îro dixwazim bi van çend deqê hanênera dîsa ji were behsa girîngî ehemiyeta Qur'ana pîroz bikim. Divê em Müslüman çi qas li Qur'anê rewa bi, em çi qas Qur'anê rast û durust bixwîne û li gora prensîbê Qur'anê mane bikin, wê eqas bandorekî wiya erênî, xêr û xweşawî bigême heyata me, zarê me, civakê der û dorê me. Ez di wê baweriyê de me û her wisa hûn jî di wê baweriyê de ne Qur'an geva gora ku prensîbê Qur'anê, geva gora rêbaza Qur'anê were xwendinê. Qur'an merva ji tarîtiya kufr û cîhelî derdixe ronayê. Her wisa merva ji rêya şaş û batal têne ser rêya rast. Dilê mirî sağ dike, her wisa rêya em bivê cennetê dixitimîne, rêya cehennemê dixapîne, rêya cehennemê dixitimîne û rêya cennetê pêşberî me ra vedikin. Vêja Qur'an çi qas sade wer xwendinê, çi qas sade ji xelkê re wergotinê, çi qas merû bi têgehê Qur'anê ve sadiq bimîne, eqas bandora wiya erênî li ser civakê dike. Divê meriv bawakî Qur'anê bawakî ku xel jê fehm bike ji însana re bivêje, ne bi şêwe û üsluba şanogeriyê ji însana re bivêje. Hinek însan hene bi rastî gava derket pêşberî mümînan, însana re gava qise dike, her wekî şanogerekî tev digerin. Ji bo xatirê em bibê kesê ku wî guhdarî dikin, bala wan bikişînin ser tiştên bêbingeh dibêje, hekaye mikaye dibêjin, her wisa bi rastiya Qur'anê re jî sadiq namînin, bi rastiya hedîsê pêxember re jî sadiq namînin. Hema çi bîsî çi hat deva li wê wextê wî dibêje ji bo ku balê bikişînin ser em bibê wez û nesihetê xwe. Carna hey merû mecbûr dibe hinek tişta bîne ziman. Yani gelek alemê me yê rast û durust qise dikin, baş qise dikin henin. Lê mixabin digel ku ew hin şaşîtiya divînin jî müdaxile nakin, naxwazin şaşîtiya behsa şaşîtî xelkê bikin. Navan nevêjin jî nakin, bibêjin jî ji xwe behsa navan nakin. Ew naxwazin werin rexnekirinê, naxwazin kes behsa wan bi şekl û şêweyekî din bikin. Ala kulî hal lê ez bi xwe ji xwe re wek wezîfe dibînim ku ez hin şaşiya ji we re bibêjim. İnsan mesela hinek insan heye gava merû lê mêze dike bi rastî jî gava wez û nesîhata dide pir dramatîze dike. Her wekî li ser dika em bivê tiyatroyê wekî tiyatroyê pêşkêş bike, tiştî pûç û beredayê û gogo dixemilînin gotinê xwe, gotinê xwe bi tiştî pûç û beredayê dixemilîne ji bo xatirê ku bala însana bikişînin ser wez û nesîhetê xwe xelk guhdarî bike. Ew jî bandorekî xwe rast û durust li eqîda însan nake, her wekî bandorek xwe neînî li eqîda însana dikin. İnsan hene gava Qur'anê dixwîne Sûrê Hucurat ayeta deha mesela ez misalekî nîşan bidim. Divê jî Bismillahirrahmanirrahim innemel mu'minûne ihwetun fe eslihû beyne exeweykum. Ayet wiha dibêje bi tenê hingê bêguman mümin birê hevdûn. İnnemel mu'minûne ihwetun, mümin birê hevdûne. Hûn nabera birê xwe da sulhê bikin, gava wan nabera wan xirab bû. Aştê pêk bîne were sulhê çêkin, wan aş bikin, wan hev bîne were. Bêje hinek însan hene yan girîngî nade em bibêjin ayetê Qur'anê, têgehê Qur'anê. An jî cehalet û cehaletiya xwe ferqekî di navbera têgehê Qur'anê de nake ku wiha mane dike. Divê innemel mu'minûne ihwetun hingê Müslüman birê hevdûye. Xwedê Teala divê mümin birê hevdûye, navê Müslüman birê hevdûye. Ferqekî mezin di navbera têgeha mümin û a Müslüman de heye. Gotina mümin em bê gelemperî Tirkî divê jî genel am yani bi kurma cî dibêje em bê gelemperî ye berfireh e mezin e. Gotina Müslüm yani Müslüman denge xas e. Ji ber wê gava her müminekî Müslüman e lê her Müslümanekî ne mümin e. Gava te got innemel mu'minûne ihwetun Müslüman birê hevdûye. Eva bêrêzî û bêhurmetî eye bi zanrabûn werekirinê, ev bêrêzî û bêhurmetiyeke mezin e li hember prensîbê Qur'anê, rêbaza Qur'anê tu ra di têgeha mümin bi Müslümantiyê dide em bi tercüme kirin. Her müminekî Müslüman e lê her Müslümanekî ne mümin e tîne wê gat wê ferqê nizanibe, ev jî cehalet û em bivêjin nezaniyetê divê tu li gora têgehê Qur'anê xwe bigihîne. Ji ber wê gelê Müslümana
د قرآن دا گوا خدای تعالی بحث آلیکاریه دکه خدای تعالی نویز بحث مسلمان دکم گوا بحث جنت دکه جهنمی دکه گوا بحث خیر و خلات دکه بحث قنجیه دکه بحث مؤمنان دکه بحث مسلمان دکه kelime Müslümin jî di Qur'ana derbaz dibe li kelime müminun pir derbaz dibe ji ber wî her müminekî Müslüman li her Müslümanekî müminin hinek insan hene divê gava mümin were gotina mümin em Müslüman jî fehm dike gava kelime Müslüman were em mümin jî fehm dikin axir ev şîrovekî şaş her xwe hinek alima wer gotî bijî li gora baweriye me şîrovekî şaş e lewra Xwedê Teala dikarî bû gote innemel muslimûne îxwetun sebeb lewra Müslüman ne ew kesî ku Xwedê behsa wan dike însan heye Müslüman Müslümantiya ji bo çi yani mümin teslîmê Qur'anê bûne em bi îman Qur'anê hatine li heyeta xwe tetbîq dike bê baweriya wan ê Tirkiye divê hem inanmış hem de güveniyor Tirkiye wisa dibêje hem bi Qur'anê îmana anê hatine hem jî baweriya wan bi Qur'anê heye Müslüman ew kesî ku teslîm bûne dibû ku hin Müslüman teslîmê Qur'anê bibin İslamê bibin dibû ku hin Müslüman jî teslîmê dînê bav û qala bibin dibû ku dibe hin Müslüman jî teslîmê şan û şohret û meqamê xwe bibin wekî hin melek îro di televizyona derdikevin pirê wan hemû nebij pirê wan melek û di televizyona derdikevin heta bir programa wan hene ew teslîmê dînê Xwedê nebûne ew teslîmê şan û şohreta em bibê meqam û mewkiyê xwe post û maaşê xwe bûne li gora sîstema qise dike ne li gora Xwedê qise dike ji ber wî Xwedê Teala navê ez alîkariya Müslümana dikim Xwedê Teala divê ez alîkariya mümina dikim Xwedê Teala divê ez alîkariya mümina dikim navê ez alîkariya Müslümana dikim ji ber wî divê em mümin bin ben bara xwe bidê Xwedê sûrê Nisa ayeta 42 dibêje وَلَنْ يَجْعَلَ اللّٰهُ لِلْكَافِر۪ينَ عَلَى الْمُؤْمِن۪ينَ سَب۪يلًا Xwedê Teala tüccarî li ser Müslümana da aleyhî kafira da rêkî çê nake yani Müslüman kafir tüccarî li ser Müslümana bi ser nakeve lê tu rewşa îro mêze bike bala xwe bidê divê Xwedê Teala rêyekî de aleyhî kafiran da li ser mümine nabe li ser Müslümana li ser mümine tu rêyekî nake ser Müslümana de aleyhî mümine yani kafir kesê serdestiyê zoriyê zehmetî li kesê Müslüman mümin nake ayet wer dibêje bêje çima Xwedê Teala wer divê navê Müslüman divê mümînin Xwedê Teala di pir ayete de behsa dike divê qed eflehal mu'minûn Xwedê Teala divê mümin xilas bîye Xwedê Teala divê jî vel mu'minûne vel mu'minâtu ba'duhum ewliyâ'u ba'd müminên mir müminên jin qismê wan ewliya û dost û xwedanê qismekî din ê hevdûne bala xwe bidê behsa mümina dike وعد الله المؤمنين والمؤمنات جنات تجري من تحتها الأنهار Sure Tevbe ayeti hafte yek hafte duda Xwedê Teala soz dayê mümina merê mümin û jinê mümin cenneta ku di nav baxçeyê de av tercüman re heye te fêm kir yani gelek ayetê Qur'anê heye ku behsa em bê serdestiya mümina dike gava Xwedê Teala ji ber wî gava merak got innemel mu'minûne îxwetun divê tu bê min birê hevdûyî ne tu bê Müslüman birê hevdûyî îcab nake tu şanogeriyê bike hûn şanogeriyê bikin însan hene em bê gotinî pûç û vala li ser navê Xwedê pêxember bibêje îftiratê gisuye Xwedê Teala lewra tu li ser navê dîn qise dike mesela kesekî îro li welatê me ev kesê ku mesela di televizyona derdikeve van melê ku di televizyona di wan sihanê şetafat da di wan kamerayê xweş da di wan ciyê xweş da em ê kamerayê ku rast dikişînin berrak dikişînin dengê wan net e stûdyo wan xweş e van kesana bi piranî yani ne hemû bi piranî teslîmê meqam û mewkî meqam û post û şan û şohreta xwe bûne pera bûne lomal wê derîne bi rastî eger wan insana eger ew kesana mümin bana ew li wir nedisekinin lewra got tu li wir sekinî divê tu li wê derê tu milyonara xîtab dikim tu behsa zulma dema xwe bike tu behsa neheqiya dema xwe bike tu behsa zordariya dema xwe bike tu behsa em bivêjî bêedaletiya dema xwe bike lê gava tu
باسا پیغمبر که هر بکی طلبا پیغمبره هر بکی پیغمبر قارشیته لهمبرته تو باسا پیغمبر که طاقه دلنا انسان فقیر بلنگاز برچی ام بویج تمام درفت دولت درفت امکان دولت محروم هاتی محروم کرنی ملت یک گناه کیده که ام بی سیستم راض سرخوا تمام عیلاوی ام بی جزا دکه ولا تزیر وازیرت وزر اخرى تو دینه کی دا تو گناه کاره کی گناه کسی ده ناگره لی مخابن وان سیستمی کو او ملائکو ده تلویزیون داد که و شاتفاتون قصه ده که بحثا خوشی اسلامی ده که لی بحثا ظلم سروک و سرور خوانا که بحثا نحقیه سروک و سرور خوانا که ایکو هون لبن شمسیه وان دا درد که وان تلویزیون معاج دسینه هون نعمه هون مسلمانن هون تسلیمی مقام خوابی موقعی خوابی پست خوابی شان و شهرت دخویش بروی خواهی تعالی دویج بحثا ممنات که خواهی تعالی باش به تشتی دزانه کو روزرو کی در که انسان تسلیم اسلامی ده و هنگ اسلام تسلیم معاش ده و هنگ اسلام تسلیم شان و شهرت دخواد و هنگ اسلام جی تسلیم اسلامی ده وش بروی خواهی تعالی تیگیوش هب قطان دی دوی خواهی تعالی چوا گوتی مصاب بیجه گوا خواهی تعالی دویج بحثا رسول که بحثا نبی ده که دوی ام رسول نبی تبلیغ هم نکن مخابن گواه هم ترجمه کن مجه و شاشیا کر ام دوی پیغمبر با گوتی افتش که شاشه رسول معنی کی خواهی نبی معنی کی خواهی مؤمن معنی کی خواهی ام بویژن مسلمان معنی کی خواهی جبروی گواه هم بحثا آیت قرآن دخونه دوی هم آیت قرآن لگورا دینی خواهی تعالی گوتی لگورا پرنسیبی خواهی تعالی گوتی لگورا که خواهی قرآن چاب باز کرد دوی هم وسا باز بکن که هون نه افترال خواه بکن نه افترال اسلام بکن نه اجد خواهده بکن جبروی خواه بالی بکشم سر وی مجاره هانینا خواهده تعالی آل ام هنا مسلمانن ام هنا نبونن ممن belki nameda mümin hebben kem hebben li ez دوی باوری دم او منی کو خواهده باز دکه او تن لما خواهده تعالی ام بی ایرو قاسا رزیل و رسواتی و پریشانی کری پارا کسی دی ام مسلمان صلاح و رز حرنج بو حتی جارگدن بیم دخیل و خشیده